Ji bernamekê dine Şengilok dem baş temaşevanên hêja, temaşevanên me yên hêja Şengilokên me yên delal. Me jî Şengilokan jî pir bêriya stran gotinê kiriye. Bawerim we jî bêriya dengê Şengilokan kiriye. Werin em bi hev re di vê bernameyê de li dengê Şengilokên xwe guhdar bikin. Dem baş te re. Nifte sarî navî ne? Tu çi dikî reşo te çawa ne? Baş. Tu boşî, tu nihuş ku derê tê? Ez ji malê. Tu ji mol tê. Te li mol ku dikir? Ma ji rûniştî. Te hema ji xwe re rûniştî bî? Te rûniştî ku dikir? Min seyro telefon dikir. Te seyro telefon dikir. Tu gelek seyro telefon dikî. Mesela tu se telefon de herî zêde seyro çi dikî? Seyro TikTok dikim. Seyro TikTok jî digel hêra telefon dikî. Are. Digel mesela tu çend saet rojê çend saet hêra telefon dikî? Rojin hemû cor. Hemî cor. Hemî cor spêdê heta êvarî. Êje qeş te re ne ne boşa. Ev fetkim. Tu fetkî çavî te re ne boşa, psikolojiyo te re ne boşa. Mesela tu biçî dar bikevî der dûr re favolî xwe re bileyzî ne boştir e ji te re. Nem têne ji te re. Tu tê ji te ve bes bas hende zêde bikeve nêv telefînê bila ji te re ne boş hende çavî te ji con tê çavî te ji zarar bîne tamam? Tamam. Sarîna tu hiş stirono dikî? Hicê dikim. Tu hicê dikî. Jê stirona tu herî zêde hicê dikî kî ga? Yê Kurd. Yê Kurdî. Ê novî û stirona tu herî zêde hicê dikî. Novî wî bêje ma. Ez dibêje hej vi stironê dikim. Yê yê stirko yê evdiya. Yo stêrk. Ew kî jone tê biçikî ji ma re bêjî? Ez bêjim. Dê bêje. Li ezman stêrka min, li baxçê kulîlka min, li ezman stêrka min, li baxçê kulîlka min, Sûrgula şefeqa min, Kurdistan av Kurdistan. Sûrgula şefeqa min, Kurdistan av Kurdistan. Li her dem li bîra min, weke roj û êvara min, weke roj û êvara min. Bijî ji te re strana te herî zêde hejî dike ave bî ne? Bijî ji te re stranî ji gelek xweş a. Tê korî çand enstrûmano ji ma re bijî în spê strano lê didin? No. Mesela soz heye na? Çî dî heye? Wey soz e? Min çi tiştî dî? Te ne te heye onî novî wan bêje ji ma re. Mesela soz heye, gîtar heye, flût heye, keman heye, çî dî heye? Ma. Ew ew pê pê çûna ew dibêjin dest xwe lê di. Tu dest xwe lê dî. Ji tu hişkî enstrûmanê dikî? Yani tu hiş soz dikî, gîtar dikî, flût dikî, piyano dikî, keman dikî. Wê dîtim. Ew ên dest xwe lê di. Piyano ew hiso lê dine. Erê. Cî tu ba çi hiş we dikî? Yani dengî wî ji te re xweş tê, wan ewî lê dide tu xweş lê dide. Dengê wê xweş. Dengê wê xweş a. Cê tu dixwazî demê pêş te lê bidî? Ez zanim. Yani tu dixwazî lê bidî? Ez dixwazim. Tu dixwazî xwe pêş bêxa, bêje mol bi tu bilû ji te re êkîn kiçik bêne ji nihda xwe bielêmîne bila? Na min Keme? bes yo xwişka min e. Ê tu dikorî xwe pê û bielêmîne heta tu mezintir dibî qene? Ciyo min nade rexme. Ciyo te node ba çi node? Yê veşûrtî. Yê veşûrtî yanî bê tê kul bê tê şikênî çi lêkî? Na cora em ne zarok vêca xwişka min xira dike. Xwişka te xira dike ji bo wê diveşêrî. Ê te hingî tu piçikî dî mastir bî tê difteqin. Erê. Tê xwe elimînî ê boşa em gelek spasiya te dikî. Spas. Sax bî. Dem baş te re? Dem baş te re. Tu çi dikî rewşa te yekî? Em başim hîn çonî. Sax bi spas em başî. Vê tedîla hovînê de tu çi dikî dibistan jî nîne te malê ve çi dikî? Ez saetkî basa ser telefînê dikim û êdî ja dersa xwe ya îngilîzî dixwînim. Ew demîn ew rojên yanî sebrê min ê êvorî re em şerê dadikevîn hobolên xwe. Tu dadikevîn hobolên xwe. Ji tişt naçî perwerdeyên muzîkê? Na. Tu îsala neçû? Na. Çima? Hez nekira biçim. Ji enstrûmanên tu noz bikî, tu novê min bizanî tê korî çend goş ma re bêjî? Çend ba bêjim? Hemû tu kêfxa çend û te zanî ji ma re bêjî? Gîtar, soz, erbona, cimbîş, derboqa, wisa piyano, keman. Eqestê bîro ma. Eqestê bîro. Ji nê fonda te herî zdehiş kîjan kî dengî kîjan xweşa da tê te ew çima? Dengê erbûn. Dengê erbûn jî tu dizanî lê bidî? Belê. Belê. Tu çûyî perwerde wan te li mal xwe elim wandiye? Ma çûyî perwerde. Çûyî perwerde bijî ji te re. Jî te mesela çi got da ew dî erbûniş keyfo te jê re hat. Wan te ji hino dît keyfo te jê re hat te xwest tu biçî? Na xwe keyfo min jê re hat. Keyfo te jê re. Ji malê de tu tenê strano dibêjî yan mal ve yên mal de hemî strano dibêjin kî heye? Em hemî strano dibêjin me ji bilî tiyo min. Diko te tino nabêje. Ji dengî kî herî zî dilxweş da çi mala ve? Dengî bavî min. Dengî bavî te. Ji wî stranî çawa mal de dibîn hemî veyre cano dibîn şiyek re dibêjî. An yek tenê dibêjî îndî guh xwe dibînî. Em hemî pêk re dibêjî. Ji strongê te zêde gel gel hijê bikî heya novî çima re bêjî. Yan tu bixwazî wî stronî çima re bêjî. Gel stron heye keyfa min jê re tê. Her stronê keyfa min jê re tê. Arîn mî mîgra. Ez vê medin ê. Ê te korî piçik ji ma re bêjî em jî bizanî kîjan stran e. Belê. Ê ji ma re bêje berê xwe bide me hiçkî kes wê nîne. Arîn mîrkan danî li ber daîşê kemîn Kobanê azad kir bi bedena xwe yî şirîn. Nexşeya Kurdistan çêkir bi tîpên zêrîn. Dengê Kurd bilind kir, mezin kir raperîn. Jina Kurd çeleng e, dikişîne qeyd û bendan. Di dilê neyar de dibe agir û tofan. Ne kuştin û mirin mebesta wan e jiyan. Mîna te û Bêrîtan şehîd Sema û Zîlan. Bijî te re hem strana te xweş e hem dengî te gelek xweş e. Em pirs ki hoso bigî. Mesela însan soz lê din hin gîtar lê din. Mesela miha bikore bêje sos yanî însan gi votê însan gi çawa van jî însanî sos lê din karakterî wan kusan e. Ma tê korî bêje tin çawa ne tê korî bêjî. Yanî tîpê wê çawa ne însan? Na mesela çawa ne însanî çawa berê xwe herî zêde din soz e yan însanî dixwaze gîtar lê bide. Mesela çi karakterî wan ew dî wan pêş e? Ew in hunermend. Ewin hunermend. Mesela însanî sozîn herî zêde mesela olê berî xwe di çandiya. Mesela hege em ew dî dikî çanda kurdî de herî zêde li pêş soza ne. Mesela însanî gîtara çawa ne? Însanî gîtarê jî. Biçike hestiyar e ne? Belê. Mesela în erbanê çawa ne? Mesela tu gelek heş erbanî ki tu însan ki çawanî de însan ge keyfxweş însanî keyfxweş hege em bêjîn dengîn Mesela dengîn çawa bêjî în biçike hereketlî lê din ne? Belê. În erbonê we eson te got în ew dî. Te got în gîtarîş piçik însan în hestiyar e. Mesela în kemanê çawa ne? În kemanê jî eynî wê hestiyar lê din. Îstronê mawal dibêjin. Ê tamam. Em gelek spas ya dadkî. Spas xweş te. Sağ ol. Dem baş te re? Dem baş. Çi dikî rewşa te dî? Wala baş hîn çenî. Sağ spas em ji bo jî tu gelê cara ji me re xwe baç te hacê gidî se şam bidikî ji me re bixevî. Xweda niza biçikî şamînê. Biçikî şamînê. Cih gidî se rona ji bijî te se şam bidikî? Ê. Biçikî şam bidikî. Hema dema mesela piçikî dibînim dergê piçikî qerebalixa piçikî şam bidikim. Tu çûyî se sehnê de stran gotiye? Ê. Te hingî şam kiriye? Ne gelek çünkü ew de mirav çit mirav se cesaret xweş dikîne pitir yani mirav şam nekir. Eynî wesa divê her zêdetir mihav hewl bide ew dî xwe heycana xwe bişkêne ana. Eyvallah. Xwişka te got em har molva strano dibêjî. Li gor te dengê kê molva herî zêde xweş e? Gor min dengê bof min gelek xweş e û dengê xwişka min gelek xweş e. Xwişka te. Ê te herî zêde hiş kîjan cûrî muzîko dikî strano dikî yan tu bêjî ma stranê gelek hijî dikî kî heye? Em pite hiş stranên hiş stranên hêdî no kem hefiz kir hiş stranên wê rap hiş hijik biçe hiş tiştê ê hereketli hiş ên wesê dikim. Ê strana te herî zêde hijê dikî yan tu dixwazî guhê xwe bidî? Yê Şerîf Ömeriya Azadî gele hejê dikim. Em bîj te tê korî ji ma re bîjî ne? Xwedê atezê. Hemû piçkê te ji ma re bî. Xwedê ew piçkê şiva min dike niko bêjim. Yani min tam ji bayê jê neke hem bes ji xwe re guhê xwe dimê. Yani heş muzîkê dikim. Bes tu korî yekî dî ji ma re bîjî. Xwedê ev demên her zêde guhê xwe ne distrona pitir ziman û vet min min ji bo hindek kêm guhê xwe distron hege stron yani zêde wextê min de nîne bêjim. Yo piçkî ji oxlî te de nîne. Na wala. Korî ji ma re Iraqî bijbêrî tu korî ji ma re hewşa apo ji bêjî evî stron in. Mesela kurtî jî ne dirêjî. Na wala. Hez dikim mesela bu demên here pitir guhê xwe dim ser ziman in yani zêde En hege bu demên heyc guhê xwe nû dimuzîkun. Ji bo hinde en hege niko tu muzîk bêjim mesela oxlî min de iş nîne bêjim. Ne tiştek nebe hege em cor gîdê û dî tişt ma re bêjin. Xana tu hengê şama xwe tam şikênî tu hengê korî ji ma re bêjî. Heta cekî dî sözê hey ez ê şaireyekî xweş bêjim. E tamam. Jê enstrûman û tê korî tu novê çand goş ma re bêjî û tu herî zêde hiş kîjan enstrûmanê dikî? Enstrûman here hejê dikim gîtar e. Ew gîtarên ew diye min hiso dengê wê cido ne gîtarên normal ên cidotir in hiso. Ew ên dibên metola raka ên wesa? Ê heş wê dikim. Ê novî hin enstrûmanan keman, gîtar, cimbîş, piyano novî deqek êkî dî ji hevî Filît sos û heqes. Ji tişt nêfan enstrûmanan kî got zonî lê bidî? Tu çûyî perwerde kîjan e? A çûyîm yo gîtar û a erebûne ji xwişka xwe elimîm yanî doyanîşe me a gîtar dizonim. Tu gîtar boş dizanî? Ne wasa weqa boş boş yanî ya bikom çend strano lê bidim. Çunke solgî tenê çûm perwerdê ev mesela solodî çûm ev vi solî min xwe vi ziman û vi helişt min jî. Ji bo henda visilin min min nekiriya biçim. Tiştek ne bi demê pêş te tu dikorî hem ji bo gîtara tu dixwazî lê bidî herî zêde hejîş lê yanî hejîşkî tu dikorî wî jê lê bidî xwe boş bielimênî tu dikorî mol ve şiwaz xwe bielimênî jê herî zêde kîjan demo tu hej stron guhtinê yan guhê xwe dayîna strano? Ew demo Savro min neyêt yanî telefîn rexme ve vit mesela so strongin so piçkê xwe ji ba dimê a bara bêjim savro min hingê re dit ona dema mesela ji xwe re pirçe xwe çê dike stron bêjim. Ney wesa ne gele xweş e da çi ne tu stronê hereketlî kesin hûn de hûn de. Ê wala gele hereketlî lê. Baş em gelek spasê te dikî. Ez jî spasiya te. Merhaba Şewara. Merhaba. Hîn çi dikî reşa awa? Bosa. Hînê mezin bî ona? Belê. Hîn bî çend salî? Şeş. Hîn bî şeş salî. Hîn her hûs veyra to xwe vî corgî da? Te xwe bêdeng kir? Ê ona? Ê. Aferîm Şewara. Hîn hiş sirano dikî qena? Na. Tu ba çi hejînokî? Hezanokî. Tu hejînokî? Ê. Te? Hezanokî. Ne te niho go belê a hejî dike. Hezanokî. A çunkî Muhammed ga hejî nokî tu jî be hejî nake? Hezanokî. Ê tu ji ma re strongî bêjî? Hezanokî. Belê tu hejî dikî. Ê ne pirsa masa stronî qegî tu hejî neke ez çi pirso ji te ke? Hezanokî. E tamam tu hejê nokî bilonê. Ji ez çi pirsiş hewa bike? Pirsa Pirsa çi bikim? Pirsa gîtarê saz. Pirsa gîtarê saz. Tu hez stranê nakî bes tu hez gîtarê saz dikî? Ji tu dizanî lê bidî? Tu hat gonî dizanî lê bidî? Cesa wê tu lê dî ji ma re bêje. Te Wê heçke tu ji ma re sos lê dî bêje. çi bûn? Ê tu sos kuso digirî? Aha saz dikirim. Tu kuso lê dî? Aha saz. Ji hin bes lê dî hin strana nabêjî. Hema a dibê hûn dibêjî. Te Tu heş stir kîk stranê dikî. Aha tu strana nakim. Tu strana nakî tîş? Jê hûn heş çi dikî? Hûn heş çi dikî? Hûn şim tişta hûn hejê dikî ji min re bêje. Em nas. Tu bêje. Tiştî tu hejê dikî bi ji ma re bêje da em li gor we pirsiş hewa bikî dê. Mesela tu hej çi xwarinê dikî? Aha maliya dikim. Çi? Maliya. Mêre, tu hej mêre dikî? Zarok zû zû hej wan xwarina nakin te? Aha Goşt ona? Ahes meqarna dikim. Tu hej meqerna dikî demekî tu bêlodî bi molê ve ona? Xalit eslî ye hej mêre hedike qene? Cê Muhammed bêlodî ye? Çi dibêje ta? Xalit dibê Muhammed bêlodî ye. Ne muwago wago. Tagat. Na muwanego. Muwago bes wî got rosta. Yanî wî ji piştgiriya me kir. Tu ku dibêjî? Dibêjim. Tu seyra bername ma dikî? La. Tu seyr nakî? Xalit tu ji seyra nakî? Balê. Ha Xalit seyre dike te? Dîrke me. Min novîta ji bîr kir novîta çi? Muhammad. Ho tu tu xivê dibêje tu seyra bername ma dikî? Ê. Ê ji çi xweş e tê de? Tê xweş bî nîv hefteyê tê de. Tê kêfxweş bî? Ê. Xwe li tu ji me re bêje çi ku bername me xweş e? Tê xweş tê de bî he? Heya xwe bibînim ez ê keyfxweş. Hegî te xwe bîn ha hefteyo bê tê xwe bînî. Ê ji ba we çendê ji me re strongî bêjin. Hînê bêjî veyre bêjin bila. He? Ê ne tê be heskî xwe bivîne de tu strongî ji bêjî. Hewa ku hîn şeş salî hîn noçî meytebiqe ne? Ji hîn zonî nivîsandin binivîsî? Tu zonî çi binivîsî? Abada kita pay. Tu wan hemû dizanî hiç tu neçî meytebe. Bijî şaware te, tu ji dizanî wan hemû binivîsî? Ê. Ci navê min binivîsê na? Navê te? Te ABC dizanî? Ci ABC ji hema ABC heta zeyê ji me re bêje. A B C Ç D E E F G H A I J K L M N O P Q R S Ş T U I V W X Y Z. Aferîm şaware. Di ji me re stringî bêje. Hin stran nebêje aş mola hewa noçe. E tam ez ê mola hewa îrha bila. E tam e bimêne mola hewa. E xweşko te jê dibê stran bêje qetê dilî xweşko xwe helî. Te enirişta. E tamam pirs nema pirsiş hewa bike em ku bikî. Dibêje dengî te ne. Ez çi hewayî dibike pirs nemoş min re pirs bike hewa gam hes tironin û gî çi pirs ke. Hewşa apoç ma re bijîn hîn çi? Ana ana zo hewşa apoç. Zonet zone. Qey min em videon hewa dîtîn hîn zone. Em zon apon zon. Du nebijin tamam. Ev em ê çi mola xwe bila. Em biçî? Tamam spasî hewa dikî. Am spasî û dazin dikim. Wî sox bî. Hêsrê çavên min debarê wek barana buharê Agir û peş êş û elem di ser me de dibarê Min xwar nekut bawar nekir tişt min wek gulê harê Dîlan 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 e sebra Dîlan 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 wey Dîlan e sebra Dîlan Ew çend sal e bindestan e ne cîr û menare Xwar nekut bawar nekir tişt min wek gulê harê. Dîlan, Dîlan, wey Dîlan e sebra Dîlan. Dîlan, Dîlan, wey Dîlan e sebra Dîlan. Belê temaşevanê me yên hêja, me bi hev re di vê bernameya xwe de li dengê xweş ê şengilokên xwe guhdar kir. Bi vî awayî em gihiştin dawiya bernameya xwe, bimêne nava xêr û xweşiyê de, dem baş.